Gelo ez wek mirovek Mesîhî, ez rûmetê didim navê Xudan di jiyana xwe de her tim? Heger em pekî heyata ji berê. Wenn wir auf unsere frühere Leben schauen, zurückschauen. Heyata tişta li heyata me de çêbirî xweş bi birayên me. Wir sehen Sachen, wie unserem früheren Leben passiert ist. Heger em o tişta her bînî bîra xwe. Wenn wir uns immer an diesen Dingen von früher immer wieder erinnern. Em nikarî pêş ve biçîn. Wir können nicht weiter gehen. Çimkî tişta mayî paş ve lazim e em ji bîr bikîn. Wir müssen weiter schauen und diese Sachen vergessen. Em tişta nû bigirîn. Neue Sachen bauen und machen. Gel Mesîh. Vor Jesus. Çimkî bî Mesîh tu nikarî çi bikî. Ohne Jesus kannst du nicht machen. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Ên min pirsin me hene, min Xwedê tê fêm nekiriye. Ich habe manche Fragen, was ich noch nicht verstanden habe aus der Lê Bibel. tiştê ku Xwedê bi min ve girêdayî, plana ku ji min re çêkirî, ez wê planê fêm dikim. Aber die Pläne, die es, die Gott mit mir verbunden ist, die verstehe ich. Die. Em mirovên mehdûd in, yanî em Xwedê nabin wek hev. Ji ber wê ke em nikarin Xwedayê ku xêr mehdûd ê ku yanî dawî jê tune em nas bikin û em însan in çûçik in. Wir sind Menschen, begrenzte Menschen, wir können nicht alles verstehen und Gott ist unbegrenzt und ein unbegrenzter Mensch kann nicht Gott verstehen. Îcar ji ber wê ke gelek hene dibê o çima Xwedê wilo ye, o çima Xwedê wilo ye, o çima. Law tu kî yî? Tu çi yî heta ku bibê Xwedê wilo ye, Xwedê wilo ye. Û ew bo min û bo te bû. Werin em hêjayê wê xûna wî bin. Xudan em navê te bilind dikin. Em navê te bilind dikin Mesîhê min. Xudan em ne Mesîhê ye ku weke em bi nav bin. Em zarê te yê ruhanî bin Xudan. Em zarê te yê ruhanî bin Xudan. Şikir navê te re. Heger tu îro hazir î, xûna Mesîh vexwe û nicaniya wî bo te hate şikendandin, bixwe. Çimko eva daxwaza wî dawiyê bû ku me re hîşt. Şikir navê wî re.